Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelî Musulmana, însanê Musulman gereke tewekkula xwe berde ser Xwedê. Gereke xwe bispêre Xwedê. Xwedê Ezze ve Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibê ve men yetewekkel alallah Dibe ew însanê ku tewekkula xwe berde ser Xwedê, xwe bispêre Xwedê, fehuwe hesbuh, Xwedê besî wî ya. Dibe Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji seferekê divegeriya, dibe şûrê xwe bi darê ve daleqand û kêlîkê xwe dirêj kir. Dibe kî muşrik firseta xwe dît, dibe hat raşte şûrê Pêxemberê me û danî ser qirka Pêxemberê me. Goya Muhammed kê te ji destê min xilas kê? Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem çavê xwe vekir, tiliya xwe hilda got Allah. Got wê Allah min xilas kê. Dibê şû ji destê wî ket, Pêxemberê me aleyhisselam wî da erdê û raşte şûr xiste qirka wî got pekî kê te ji destê min xilas kê? Dibê ê muşrik goya Muhammed go min serbest berde, rehmê li min bike. Pêxemberê me aleyhisselam go kelîma şehadetê bêne, musulman bibe, ez ê te berdim. Go na wela ez musulman nabim, ez kelîma şehadetê nayênim, lê belê bi soz ez hew di eleyê musulmana de xeber didim, ez hew zererê didime musulmana, ez seba dînê îslamê nema dikim. Pêxemberê me aleyhîsselam got temam here. Bije di bêvegeriya nav miletê xwe qewmê xwe got wellahî îro min însanek dît en xeyrliyê însana bû. Jê bi xêrtir însan min nedîtin. Min xwest got ez wî bikujim ama wîna çi kir min efû kir. Yanî karîbû min bikuje jî ama ez nekuştim. Bije însanê musulman wextê ku tewekkula xwe berde ser Xwedê ti carî zerar nake. Wextê xwe bispêrê Xwedê daîma jê re di dinyayê de jî di axretê de jê re kar e. Wextê Xwedê Teala tiştekî ji yekî bibirê kes nikare bide însan. Wextê Xwedê jî tiştekî bide însan kes nikare jê bistênê. Gereke însan daîma tewekkula xwe berde ser Xwedê. Divê bavê me Îbrahîm Xelîl wextê Nemrûd gozê wî avêj me agir, got Hesbiyallah we nî'mel wekîl. Got Xwedê besî min e. Xwedê çi wekîlekî xweşik e. Got Xwedê alîkariya min neke kes nikare alîkariya min bike. Çi kir? Xwe sparte Xwedê, Xwedê Ezze we Celle ji agir re got kûnû berden we selame. Got ji Hezretî Îbrahîm re bibe hînkayî, Hezretî Îbrahîm neşewtêna. Agir Hezretî Îbrahîm neşewtand. Ji ji wilo wextê em li heyata mezina dimeyzênin, li heyata pêxembera dimeyzênin, wextê ketine zor dirûmê, daîma xwe spartine Xwedê. Hezretî Yûnis ji qewmê xwe reviya, ji we aciz bû meyzan ku musulman nabin, dev ji wa berda hat gemiyê siwar bû, qûra kişandin, qûra li Hezretî Yûnis ket, ê gemî jî dalgaliya, denîz dalgaliya, yanî ê ku bikeve denîzê ne mumkin e xilas bibe. Gola me te avêjne denîzê. Dibe wî avêtine denizê, Hezretî Yûnis çi got? Got, La îlahe îlla ente, got ya Rabbî ji te pêştir ti îlah tin in. Ti tenê îlahê alemê yî. Subhaneke û ya Rabbî ti munezzeh î. Ti kêmasiyê te nîn in, ya Rabbî zarokê te nîn in. Kesî got yanî bi te re ortaxiyê bike nîn e, kêmasî û noqsanî te de nîn in. Subhaneke. Goya Rabbî tu munezzeh î. Înnî kuntu mine zalimîn. Goya Rabbî min li nefsa xwe zilm kir. Gereke min welatê xwe terk nekiribana, min terk kir. Ya Rabbî got tu min xilas neke, kesekî min xilas bike tune ya. Dibe Xwedê Ezze we Celle wî xiste nava masîkî û wî avête bejê. Di son anê de got çi? Goya Rabbî. Got ya Rabbî ji te pêştir ti îlah tin in, ya Rabbî min li nefsa xwe zilm kir, ancaq ê ku min xilas ke tu yî ya Rabbî. Hezretî Adem wextê ji darê xwar cilê cennetê ji we hatine kirin û Xwedê Ezzewecelle we avête dinyayê. Dibê cih de Hezretî Adem destê xwe hilda, got, Rabbena zalemna enfusena we în lem texfir lena we terhemna lenekunenne minel xasirîn. Got, Ya Rabbî me li nefsa xwe zilm kir, Ya Rabbî eger tu me ef û mexfîret nekê, Ya Rabbî me xisar kir. Xwedê di cih de cewaba wa da û toba wa qebûl kir. Wa xwe sparte Xwedê, Xwedê jî wa bi tenê nehişt. Hezretî Yaqûb wextê Hezretî Yûsuf winda bû, daîma digot Yûsufê min, Yûsufê min. Zarokê jê re gotin, Got hingî tu dibê Yûsuf, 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 ya tê nexweş kevê ya ji wê belan êne serê te. Dibê Hezretî Yaqûb got na, got Înnema eşkû bessî we huznî îlallah. Got ez kulê xwe, derdê xwe şikayetî Rebbê xwe dikim. Ez ji Rebbê xwe re dibêjim, ez derdê xwe ji Rebbê xwe re dibêjim, tiştek jî nayê serê min. Ê Xwedê Ezze we Celle cewaba wî da, Yûsufê wî jê re vegerand, Hezretî Yûsuf gomlekê xwe şiyand got dêne ser çavê bavê min, danîne ser çavê bavê wî rehet bû û got dê bavê min û Sulelam tevî bêne Misrê, tev çûn gihane hevdî. Vêca însanê misilman gereke tewekkula xwe berde ser Rebbê xwe. Bê ya Rebbî ez ebdê te me, tu Rebbê min î. Ya Rebbî dilxwaziya min ji te re ye. Ya Rebbî vê musîbetê ser min rake. Ya Rebbî zarokê min ji min re biselhêne. Ya Rebbî min ji dê bavê min re îteatkar bike. Ya Rebbî tu min bigerêne misilmanekî qenc. Yanî wextê derdek yekî, kulek yekî hebê, hem maddî hem manewî. Dikarê ji Rebbê xwe pera jî bixwazê û dikarê îmanê jî bixwazê û dikarê zaroka jî bixwazê, yê terkî bere ti samîmî bê. Meşhûr e dibê seydakek çû camiyê, meyzan govayek dibêje dibê Ya Rebbî îman ver, Ya Rebbî îman ver. Dengê xwe bilind dikê wilo do der û dora xwe re hesis dikê. Yanî însan wextê bixwaze jî gereke bi tirs bixwaze û gereke wilo bi dengekî nalîneke wilo hêdîka yanî ne got wilo dengê xwe bilind bikê zara zareke wilo bikê ku etrafê te ji te re hesis bê. Temam carna wextê ku yek li oda xwe bi tenê bê tu dengê xwe bilind jî kê xem nake ema diyelim kî tu li camî tu ji Rebbê xwe dixwazê. Ê gereka tu wa ê dora xwe jî re hesiz neke, hinek li wê dê li mêş dikin, hinek li wê dirê Quranê dixwênin, gereka tu wa jî re hesiz neke. Vêce vîna jî dengê xwe bilind kir, bi nezanî digot çi? Digot ya Rabbî îman ver, ya Rabbî îman ver. Dibê wî seydayê jî li kêleka wî rûnişt, got ya Rabbî bana traktor ver, ya Rabbî bana erebe ver, ya Rabbî bana şunu ver. Divê mêrik hewlo berê xwe zîvirand, lê meyzand, awir jê vedan, got xeyirdir hemşerim çi me tu lo dikê? Yaw got, got însan tê camiyê îmanê dixwazê, tiştê qenc dixwazê, ev çi malê dinyayê te dibê ereba vêr û nizam şûêr bûnû vêr? Dibê jê re got birayê min, got ê te îmana te nîne, tu ji Rebbê xwe îmanê dixwazê. Êm jî erebe û traktora min nîne ji min re lazim e, ez ji Rebbê xwe dixwazim. Yanî çi ji yekî re lazim bê, gerek e yek ji Rebbê xwe bixwaze. Ema gerek e yek xwe bispêrê Xwedê. Ne ku devê yekî bêjê, gerek e dev û qelb pev re bêjê, yek xwe bispêrê Xwedê. Xwedê di Quranê de ev örnek tev di Quranê de dane me. Yanî ev tiştê ku vêga mesela Hezretî Yûnis, Hezretî Yaqûb, Hezretî Îbrahîm, Ewana tev ayetê Qur'anê ne, vana ji Rebbê xwe xwestine, Xwedê Ezze we Celle cewaba wa daye. Gotine Ya Rebbî em xwe dispêrine te, Ya Rebbî ev derdê me, ev kula me heye, Ya Rebbî tu şîfa bike, Xwedê Ezze we Celle şîfa kiriye. Mêzên Hezretî Eyûb hevdeh hejdeh sala li erdê ma, Destê xwe vekir, zarzar kir, Xwedê Ezze we Celle dua wî qebûl kir, Xwedê Ezze we Celle got rabe, nigê xwe li erdê bixe, nigê xwe li erdê xist, serê av der ket, xwe pê şûşt, got nigê xwe yî dî jî li erdê xe, ew jî lê xist, êş û elem lê nema, Xwedê wî dîsa vegerande weke berê. Çima? Tewekkula xwe da ser Xwedê û xwe sparte Xwedê, Xwedê Ezze we Celle jî di cih de cewaba wî da. Vêca însanê misilman gereke şîkayetê xwe, derdê xwe, kulê xwe. Ji Rabbê xwe re bêje. Ji Rabbê xwe bixwaze. Wextê Xwedê Teala wextê ku ew însan ji Rabbê xwe bixwaze, Xwedê jî wê bê ebdê min, wê bê te xwest û min jî da te. Bêje em nava mihê xêrê de ne, va mihê kevina Remezanê de, Remezan bi ser me de tê, gereke em çekî duzenekê bidine xwe, gereke em zarzarê bikin, gereke em poşman bibin, em bê ya Rebbî em ebdê te ne, tu Rebbê me yî. Ya Rebbî min tobeya heçî gunhê gom kirina xwezîm nekirana ez êdî nakim, em xwe rast bikin, Em derdê xwe ji Rebbê xwe re bêjin, wê Xwedê Ezze we Celle li derdê me hisênê û wê dermanê me jî dê me. Wê ji Xwedê Ezze we Celle me tev de ef û mexfîret bikê. Xwedê Ezze we Celle ciyê me teva bixê cennet. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bikê. Xwedê Ezze we Celle zarokê me ji me re bisilhênê. Xwedê Ezze we Celle me ji afat û bela û musîbetan muhafeze bikê. Xwedê Ezze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û memleketliyê me, welatliyê me û cemî'ê ummeta Muhammed ji qeza û bela muhafeze bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.